Zanîngeha Kobanê jî komxebatek bi navê Dengvedana di nava bêdengiyê de, berxwedana Kobanê û Rojava li hola Zanîngeha Kobanê li dar xist. Komxebat bi beşdariya bi sedan mamoste, xwendekar, akademîsyen û rewşenbîrên Kantona Firatê li Zanîngeha Kobanê hate lidarxistin. Di komxebatê de berdevkê Yekîneyên Parastina Gel YPG Nûrî Mehmûd, Endama Kongrantewîya Kurdistan KNK'ê Leyla Şemsiddîn Ehmed, Hevserokê Zanîngeha Kobanê Şervan Muslim û Profesorê Zanîngeha Hewlêrê Thomas Şimdinger rewşa dawî ya Sûriyê nirxandin. Her di komxebatê de bal li ser bandora neyînî ya şeran li qada perwerdeyê taybet li herêma Firatê hate kişandin û hate gotin, êrişên dawiyê li cihê herêmê rewşeke aloz derxistiye holê. Komxebat bi encamnameyekê bi dawî bû û tê de teqezî li ser hin xalan hate kirin ji wan jî, Divê bi tetayan rewşa perwerdeyê li herêmê ji raya giştî re were eşkere kirin. Divê kiryarên dijmin ku dibin sedem ku zarok û xwendekar ji mafê xwe yê perwerdeyê bêpar bimînin were parvekirin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ku nirxê gelê herêmê diparêze, divê bibe projeyek ku hemû Sûriyê biparêze. Piştî sedsala Lozanê û piştî ku niha li vê derkê nexşeyeke nû ji Rojhilata Navîn re tê xêzkirine, ji ber vê yekê girîng e ku em wek partiyên siyasî ku em nêrînê xwe bi yek bikin, helwestê xwe bi yek in ku em kanibin bi yek reng, bi yek deng, bi yek helwest derbasî Şamê bibin ku kanibin di vê derkê de mafê Kurda bê parastin. Ji ber ku ku Lozan, sedsala Lozanê qediya, Lozaneke dî metirsiya me ku ji Lozaneke dînê serî Kurda pêk were ji ber vê yekê dibe ku em haziretiyên xwe tam ji vê merheleyê re bikin. Ji ber ku di dîroka Kurda de heta roja me hîro hatiye diyarkirin demî ku te bi yek bûye demî ku te yekbûna xwe te ava kirî di nav xwe de te kanibî xwe biparêzî te kanibî derdora xwe û civaka xwe biparêzî. Em jî piştgiriya xwe ji hêzên xwe re bidin diyarkirin. Di heman demê de ji bo ku em dikaribin rewşa dawiyê ya li Sûriyeyê her wiha ew panêla me li ser çar mijaran dabeş kiriye. Mijara yekem berdevkê Yekîneyên Parastina Gel Fermandar Nûrî Mehmûd bi me re beşdar bûye ji bo nirxandina Pêşveçûnên dawiyê li Sûriyeyê û êrîşên dewleta Tirk li ser herêmê. Mijara yekem wê ew be ya panêla me. Mijarê duyem ji xwe derbarê girîngiya yekrêziya Kurdî de ye. Ew jî wê mamoste Leyla Şemseddîn Ehmed endama Kongreya Netewî ya Kurdistanê ew ya bi me re be ye. Û mijara me sêyemîn Hevserokê Zanîngeha Kobanê Mamoste Şervan Mislim ew ya bi me re be ye ji bo nirxandina û şîrovekirina bandora şeran li ser perwerde û fêrkirinê. Em bêjin di vê derê de.